Ev minhe minha Sparkê Holandî ye bi dema Îttîhad Ewropî. Me ji wekû Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava ku muzakîrak tevahûm tensîq bi Munezema Spark re û em jî dewreke me hebê di arîkariya van tlabê me de. Ev menhe teqrîben nêzîkî 400 ta 450 talebî wê bê qebûlkirin. Bêhtir şurût wê nake ku emr esas e ji 17 heta 30 salî û muedelatê ku bêne qebûlkirin ser esasê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew jî piştî tescîl tedî berdewam heta 31 bê piştî xilas bû îca lijnek manî çi ferîqê munezemê ji Holanda bê yan ferîqê vir bê li ser va talebata rûnin ku çawa karibin îxtiyara va taleba bikin. Ê jî wekû Yekîtiya Xwendevana Liqê Herêma Kurdistanê em berdewam in, em jî arîkar in bi wan re ku dagirtina wan re kê re çi di riya vê rabitî de yan di riya mektebê de be. Dewama me jî bi şekil am li mektebê ji saet 10 heta saet 1 em pêşwaziyê ji va xwendevana dikin û çi arîkarî ji wan re hebe em di xizmeta we de in. Pêşî min dît hevalên behsê kirin û nê min hes park derkeve. Îdî min nizanîbû li ku dê disecilîne. Min dît ser Facebook û neşirandin û min hes parkê neşirîne Mekteba Îttîhad Talaba. Îdê min ez hatim ez û dayika xwe li vir im got ez secilênim û ez gelekî kêfxweş bûm û yê derkeve û nederket bana min hes bar ekîd min nikarîbû ez herim cam'a xwe bikemlênim ke penaber û hem û wed'ê malî jî zehmet e yanî fem yanî gelekî kêfxweş im û min hes bar derket û ez secilênim. Ser rêya sefha Îttîhad Talebê ser Facebookê min bihîst û bi rastî ev pirsa ji hemû talebekî ji Rojavayê Kurdistanê ser vê minheyê ye. Teqdîm bike û ser riya vê minhê me bihîst, me xwend û me muedelekî baş anî ji bo ev minhe ji me derkeve û bi hêvî min û her talibek karîbe ji Rojavayê Kurdistanê teqdîmî ser vê minhê bike. Firsak ji her kesî ji bo teqdîm bike leno hinek hene zirûfê wan î madî nasemihînin û here camata.